Ez ji bajarê Pirsûsê Îbrahîm Kevok. Ez kê were ser Pirsûsê çar kelime hûn me ziman. Ser feqîriya wî, ser yoksiliya wî. Got yek heyvî pirî feqîr bî wey kişkî jî peşmûrdey bî. Ew diya dayika we û bavê we bûne. Li yaşamişti hûne, li gund yaşamişti hûne vana qîza kê xwestî nedane kê ye. Rawûne çûne dotmamê bûne me're ap qarşi derketî gotî ez qîzê wan nadime wan hûn tew ne tiştekî min in. Wana feqirên diye nikan tiştekî bikin. Ra vê divîsê kurik divîsê ku qîzeka paşê hê li gundî çara divê ez herim qîza paşê bi şertan e sê şerte paşê hene ez hûn me ci ez qîza wî bixwazim. Dêya xwe re dibêje dê divê temam kurê min tu kanî herî. Tu zanî ama tu nerî hîn xweş e çunkî vê îşî de mirin hê kê paşa ku tu şertan neynî şûnê sa kê serî te xwe dike. Divê anê ez nikim damîş bibim. Va yoxsiliyê me de wanî ya wê serî me herê ya ze bizewicim me. Ez e ila me her. Ra divê darê gundekî derbas dikê tenêrên hing mûrê li hev dixine. Hing mûrê li hev dixine ra divê van mûriya tînê ew dikê bariştimîş dikê pê re şorê dikê tabî wî arê de ew heywana berê anlaşmış dikine zimanî wana fehm dikê. Mûriya bariştimîş dikê mûrî divê bira û rinde te em bariştimîş kirin Xwedayê peyamber te razî bê em heft sal in xwiniyê hevdine. Razê mûrî wana paşay mûriya terekî kanadê xwe qut dikê didêkê divê biraw tu kur siqişmiş bûyî li hevdi bade em e bi te gêne. Divê temam va dîsa pir darê hindik darê dinêrê miyeka qer kê doximê bikê. Çêqa jî we dayê paş miya qere çito berxî miya qer bivê kê çeqel bixwe. Kê çeqel vî bixwe ra divê va li çêqel dixê çêqel dikujê miya re yardim mî re yardim dikê berxî wî tînê ber da tînê dimêjînê pak dikê mî divê keko Xwedê peyamber te razî bê te heft sal in min va berxê xwe nedîbûn tim çêqel dixwarin wergî dû min in bi min nikanê ama berxê min kanê wê arê de radikî û dirivînê ez jî nikan bigirim. Hink herê ku tu kê divê ji te re ku tu kurd e siqişmîş bû tu heriyê bade ez ez birê wagê me. Heriya wê jî dikê berî xwe darê kê nêzikê gundî paşê dinêrê ku hink mozê hingiv li hevdi dixine. Moz li hevdi dixine va moza bariştemîş dikê divê wextê divê hal mesela wanî divê tişta navê sorin tune barişmîş dibin ew jî mo jî qanadekî xwezêkê divê tu kurd e siqişmiş bûyî bane meke va ra divê darê digê mala paşê. Paşa ra divê ez hatime qîza te alicim e te gotî ku sê şerte me hene kî hûnê şûnî ez kê qîza we pêzme. Divê erê ama va jî hê ku tu şertê min jî neynî şûnî ez kê serî te qut kime. Divê temam Ra divê paşê anlaşmiş divê paşa divê şertî minî bînce kê tu herî xaniyekî kevî em kê wê xanî da ew ê deynine. Torbek nîsk rokine yek rêz yek birgul yek ew kê qariştê mişkin der dorê 10-15 torba em kê qariştê mişkin kê tu va cî ji hevde biqetînî heya siwa ku tu hevde neqetînî em kê serê te qut kin. Ra divê darê hindir duşîmiş divê divê ez çûkim ser nîska re disekinê divê ez bane mûriya kim. Telê mûriya hevdê ba dê mûrê têne cem divê biraw em bî wo bêje. Divê hal mesele tiştekî anî. Mûrê divê o zaman biraw tu vir rakeve tu rehetî xwe bine em biqeydin û herne. Divê temam. Ew wir ra dikevin mûrê pê re diqeynin darê istiwa siber riwan divê paşa divê herin vî win ne serî vî qut kin. Divê win sêrî qut kin ku darin dinêrin ew e. Vî cî ayîlmiş kirî ortê de raketiye. Darine cem paşê paşê re divê îşte miqedan. Mezmanê paşê divê paşa dorqê gî çêkirî. Paşa darê dinêrê heyret dimê. Çito wa kirî. Paşa divê tamam şertê min ê ikinci jî ew e. Here şîrî şêr eyarî şêr da min re hûn e. Va düşünmüş divê kê çito şîrî şêr hûn e eyarî şêr da. Qana heriya mî li hevdi ba dide mî tê cem. Ez bajarê Pirsûsê İbrahim Kevok. Were gav dinî mesela ser Pirsûsê feqiriyê Yoxsilîm were gote vajî amine ikincî ez were hûn ziman. Gu hiriya mî li hevdi badan mî hate cem mî gu bêje bira emrî wa gu işte hal mesele tiştekî waniyê paşa ji me şîrî şêr eyarî şêr de daxwazî. Mî gu tamam bira te li vir be ez herim te re cewrîkekî şêr hûnim tu wî cewrîkî şerjêke heya tu wî eyarî bigirî ez jî herim te re ewê hûnim. Şîr hûnim. Divê tamam. Mêyek li wir disekinê mî darê cem cewrîkê şêr divê dû wa tînê darê cem şêrekî din jî şîr tînê dikine eyêr done paşê re paşa dîn dibê kê qîse ye. Paşa dîn dibê divê şertî wê sisiya bêje paşa paşa divê şertî neyê sisiya ez kê 25 qîska kom kime ez kê giyan eynî cila eynî boyî dawin kê qîzên min jî nav dawe eynî sola jî pêkin kê tu vana da qîzên min nas bikî ez ê qîzê hov te me ku tu nas nekî ez ê keleyê te xwe dikim. Mêrik jî canan heyata xwe da qîza paşê nedî. Divê tamam birave paşa. Min di şerte te hûne şûnî siya jî ez ê hûn me. Paşa divê tamam o zaman. Paşa darê hindir mezmana re dibêje 25 qîska bîna hevdi gînmîş dikin solê wan eynî dikene niga divê derxine hewşê derdixine hewşê 25 qîska va darê kurda düşünmüş divê divê ez bana moz vêkin. Kanadî mozê li hevdi ba dên moz tê cem divê işte hal mesele tiştekî wanî hê. Divê o zaman te sa cem min teqîb ke ez e sê cara herme ser kafî qîska paşî werme ser tê tê jî here destî wê bigire derxe ew qîza paşê ye. Divê tamam. Ha divê paşa ez ê hazir im. Wî jî dihone hewşê a moz du darê divê de surata başlamış bû moz darê ser kafî qîskê tê ser kafî wî darê ser kafî qîskê tê ser kafî wî cara sisiya va darê destî qîskê digire nav derdixe wirda paşa damiş navê qelb qirêziyê dike. Paşa qelb qirêziyê dike va dizewice qîza paşê re wan meher dike. Divê paşayê vî gundî li milet dinêrê yanî mêrik dema wa pir rind bû.